Halim Barin, Don't Look Up. İşte demektir, jardır merhaba jora xwînerin hêja. Em filma Don't Look Up dest pê bikin. Ez pir behsa film nakim, lê temaşe bikin. Lê nav giringin, Don't Look Up. Yani li jorê nenêre. Mirov ji bo çi lê nanêre, elbet ji bo nebîne. Ji kesên ku nabînin re dibêjin çi? Kor. Erê, mirov ji bo peyama Don't Look Up re dikare bi kurtasî bibêje gerdûn kor e. Nana, çima gerdûn? Maçû sûcê gerdûnê heye, ne gerdûn. Mirovên serdema modernîteyê kapitalîst korin. Sosyetek, felaketek li ser serê wan e. Lê nabîne. Da ku tê berderî. Lê her gav lê binêrin, bi dîtinê encam nabe. Dema tu tiştekî binêrî wê demê li çi nanêrî. Her nêrîn bijarteyek e. Tu çi hil dibijêrî? Ji bo dîtinê pîvan lazim in. Li ser meseleyê ger pîvana pergalek pere be dikare li felaketekî binêre. Lê li dolaran difikire. Wek di filmê de jî xuya dibû. Ger êş pere bike, ferqa êşî ji ban qeyan nîne. İcadin, elbet divê hebin. Ma çi zirare teknolojî heye? Li vir, pejik ez behsa pîvanê dikim. Pîvana ku ser kar e, desthilatî ye, divê jiyan bûya. Îja em ê bi destûra Don't Look Up li çend meselen binêrin. Ji xwe fîlm behsa bobeletekî gerdûnî dikir. Îja em behsa bobeletekî navdewletî bikin. Şerê Ukraynayê û Rûsan. Nana, dîsa şaş bû. Maça alaqayê cotkarên Ukraynayî ku li gundên xwe aştiyane dijîn bi vî şerê heye. Şerê NATOyê û Federasyona Rûsyayê bi milyonan dîmen û gotina tên vegotin. Em jî li wan dîmen û gotinan dinêrin. Lê Rûsya ji bo gelê Rûs lê nenêre di çapemeniyê de bikaranîna peyva şer qedexe kir. Ji xwe propagandaya Ewropî jî berê me dide derên din. Da ku em nebînin. Li zanîngeha Îtalyê dersa li ser Dostoyevskî betal kirin. Ji bo em li jorê nenêrin. Her tiştî dikin. Lê dema tu binêrî, tu yê bibînî. Di şerê hêzên hegemonîk de gelên Ukraynî û Rûsî dipelçixin. Ev ne îstîsna ye. Pîvana modernîte kapitalizmê ye. Yekdestîbûn pîvana serêkeya vê pergalê ye. Ev pîvan tenê ji bo karsaz û holdîngan derbas nabe. Ev pîvana desthilatiyê ye. O ji wir şer difire. Divê tu sedemê mehkûm bikî, ne encamê. Hezar hûrgiliyên sosyolojiyê dênin hêlekî. Vê encama vê pergalê zelal e. Şer e. Li Sûrî jî ev bû. Li Lîbyayê jî. 80 sal berê li dilê Ewropayê jî ev bû. 25 sal berê li Kosovayê. Ji xwe ji bo me Kurdan şer bûye awayekî ji awayên jiyanê. û cardin hezar carên din jî mirov dibêje ku niha di destê mirovahiyê de ji xeynî paradigmayê netewe demokratîk tu paradigma nîne bu pergala aştî ava bikin. Pergala hêyî şer hildiberîne. Modela Rojava ji bo hemû erdnîgariyên bi qirîz yekane çaraseriya aştiyê ye. Hey me got Kurd, kal Kurdistanê jî em serê xwe rakin. Va min tabelek dît. Hûn dizanin nava dilê pergala metîngerî ji navan dixete. Nav girîngin. Loma yek bi yek navê bajar û navçe û gundan guhertin. û hîn jî diguherînin. Navê avahiyên dewleta metînger giş bi navên kesên ku li dijî Kurdistanê şer kirine danîne. Lê vê dawiyê ev mesele jî wek her meseleyê ji adetê derxistin. Xwestin navê bexçin meyên Hewselê biguherînin û bikin bexçeyê dewletê yanî dewlet baxçelî. Xweliya çar perçên Kurdistanê li serê we be. Bexçeyê me nabin bexçeyên dewletê. Ew ê kaxiza da bimîne ew nav. Ji ku dizanim? Qet hewce nake bersivê jî çi ye û zozanên Kurdistanê hilgirim. Serê xwe radikim tenê. Va tabelek din jî. Ma müzik. Çarê Adarê salvegera pêncemîna ma müzîkê bû. Di doya Adarê bi şahiyek hat pîroz kirin. Ji kelecaniya Apê Yûsifê ku wek dengbêjê mêvan hatibû diyar bû ku ma müzik karên baş dike. Apê Yûsif kêfxweşiya xwe ji bo xebatên ma müzikê parve kir û şîretên dengbêjên ciwan kir û got dîrokê ji bîr nekin û wek mînakek dest bi kilamê Yûsifê seydo kir. Ma müzik ev 5 salin her hewl dide çand û hunera Kurdî biparêze û bi pêş bixe. Heta niha bi hezaran zarok û ciwanên Kurd bi Kurdî perwerde kirine. Bi orkestrayên xwe bi dehan xebatên xwe bi gelê xwe re parve kirine. Bi kevneşopiyên hunermendên wek Sûska Simo, Cîzreviyan û bi bîranînên Alî Temet û mizgînan ma müzik şipiya ye. Bi qasî spîndarên Hewselê bilind û bedew e. Hey peyve bedew ji devê me derket ka em li vê nûçeyê jî binêrin. Odaya bijîşkên Amedî îsal xelata aştiyê, hevaltî û demokrasiyê bide Emîne Şen Yaşar. Emîne Şen Yaşar ku bi tevê dayîkên aştiyê û bi dayîkên şemiyê berxwedana xwe xelata hêviyê dide me. Li têkoşîna dayîkan binêrin. Her dayîkên me yên tekoşer Kurdistanek e. Ger ev civak derdora vê berxwedanê bibe xelek, têkçûna metîngeriyê mîsoger e.